Ev pêşengeha wêneyan bi hevkariya xurtên Kurd û Tirk di 18 meha de hatiye pêkanîn. Projeya bi navê BAQ çendîn Kurd û Tirk ji Rojava û Rojhilat anîne ba hev û armanca vê pirek di navbera cudahiyên nîjadî çêke. Face to face counters, encountering is important. Hevdîtin rû bi rû gelek girîng e. Em dixwazin hîn derfeta bidin ciwana da ku fêrî van deran bibin. Em dixwazin ew fêrî çanda me bibin û jiyana me ya rojane bibînin. Kurd û Tirk ji çendîn bajaran beşdarê vê proje bûne. Piraniya wêneyan ji pirsgirêkên siyasî yên mafên Kurdan e. Dokümana bi navê Zîlan derbara komkujiya dewletê ya li sala 1903 ew e ku li ser Kurda hatiye çêkirin e. Ev doküman çêrokan wan kesên ji cihê xwe hatî veqetandin, ew ên hatî bîrkirin dîsa tînin ber çavan. Batı'dan gelen arkadaşlarım bu coğrafyaya ya da böyle gezme. Xelk ji herêmên Rojavaya Tirkiya beşdarî pêşenga me dibin. Medyayê gelek paşgotinên ne baş derbareyê herêm û mirovên me kiribûn. Demê ew tên vir bi esanî dibînin ku ev paşgotin ne rast in. Wan got, niha em we fam dikeyn. Dema projeya BAQ rêve diçû, cudahiyên nîjadiyên li Tirkiye carekê dîn bi destpêbûna şer gûr dibe. Bi taybetî piştî têkçûnên gotûbêjên aşitiyê di navbera serhildarên Kurd û dewleta Tirk de. Cihê ku projeya BAQ tê çêkirin Diyarbekir e. Ew bajarê ku her awayî rast de şerê dijwar hatî. Şerê di navbera her du aliyan de Kurdên beşdarê pêşengeyê bûyî xemgîn dike. Wek mînak ev wêne rewşa aram ew e ku herê kêm di jiyana Kurdan de tîne ber çava. Şunu sorguladım. Ben bunu söylüyorum. Yani ben ne Ez li vir çi dikim? Min ev pirs ji xwe kir. Em dibînin mirov tên kuştin, termê kesan li kolanan in, her roj mirin zêdetir dibe. Lê ez çi dikim? Em çîrokan nîşan didin. Ev pêşangeha han pareke ji nirxên aştiyê. Hêvî di vî herêmê Kurdan roj bi roj kêm dibe. Heman deman de gelek hêja ye ji. Bûna pirek di nav aloziyên Tirkiyê de tiştek herî zor e. Pêşengeha BAQ grûbek biçûk ya Kurd û Tirk anîne ba hev. Eger ev proje tune bûya, ev kesên beşdarê vê pêşengehê bûyîn yê derbarê yekîtî de gelek kêm tişt bizanîna.